Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselam ala hayri halqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi. Te navî derxistan etiket kirban deqene te jê re şiyan me. Dikarî ji vî re bişîn navî çi? Seyfî Doğan Seyda. Çayê got pirsberî. Na wê bû gotî Seyda di siyerê de. Na na ne behsa okey behsa vêya got bi îslamê me dihatê na na. Seyfî Doğan Seyda. Na Bawer Doğan bû. Ala Bawer Doğan bû Seyda. Seyda. Ha pêleka. Bawer Doğan. Belê. Pêla wê ya didoka. Ya do. Ha wê ha. Gelê temaşevana Akla an nav dikeve nav. pirsgirêkek kete telefona me de înternet qut bû. Ji ber ku înternet qut bû. Way hatiye û camêr Seyda. Erê. Gelî bira ji ber ku pirsgirêkek telefona me de çêbû înternet qediya ji mecbûrî me navber dayê da heta ku me înterneta hevalekî dî me pê ve Belê. Basê girêda. ew hevalê me mere. Belê. Ku ew hevalê me Bawer Doğan Seyda. navê wî Bawer e belê. Bawer Doğan. Birayê me yî Bawer li wê dirê bê pirsa me nîvco ma em ê li ser wê pirsê berdewam bikin. Belê. Gelo îslam em miletê kurd xapandina, li paş hiştina an na? Na qet'iyen. Ev bêbextî û îftîra kel îslamê. Ne îslamê em li paş hiştina. Birayên me li ser navê îslamê zimanê me nehiştiye ku pêş ve here û hew, xilas. Ev ne sûncê îslamê ye. Ne ji ber ku kurmanca xwe bi îslamê ve girt. Halû na, tu eleqa wî û ji xwe kurmancê na bi îslamê ve nekî. Ka kurmanc ji ku dira wa bi îslamê? Kurmanc jî weke hemû miletê dinyayê a bi demokrasiyê, bi komunîziyê, bi sosyalîzmiyê ji xwe de ta eleqeke wa û îslamê peve nînekî. Erê îslam neheqiyê li ti kesî nake û ca wextê ku kurmancek rabê bêje bê heyra ka bila zimanê wî jî weke ê te serbest bê. Te dît birayê me ji me re dibêjin dibê irqçiliqê de dibê di îslamê de irqçitî heram e. Rast e. Asabiyetê bike ê ku irqçîtiyê bike ne ji me ye. Irqçîtî, asabiyet, milliyetçilik, nîjadperestî çi ya? Îslam vana qedexe dike heram dike. Lê belê çi ya? Ger em zanibin nîjadperestî, asabiyet, milliyetçilik, irqçilik çi tişt e? Ewil ger em wê bêjin. Eynî di hedîsê de berdewama wê dibêjê. Dibê ku te alî birayê xwe bikê, birayê te yî zalim jî bê ku te alî wî bikê. Ana birayê min û tu hûn pev çin. Bira. Ava bû sêna da. Ha. Belê. Belê înterneta me tê de pirsgirêk heye gelî temaşevana qusirê nemêzênin. Wa got pirsgirêk berdewam e wa çi bû sêna. Erê. Asabiyet çi ye? Îslam asabiyetê qedexe dike. Ê ku asabiyetê bike ne ji me ye. Ê ku ji bo yê asabiyetê were kuştin ne ji me ye. Wilo berdewam dike. Lê belê asabiyet çi ye lazim em wê em wê baş zanibin. Asabiyet ew a birayê te yî neheq jî bê, zalim jî bê ku tu arê wî bikî. Wala ji bo ku birayê min ez ê ser ve êm. Çi tu çima sere tê? Wala birayê min a, pismamê min a, eşîra min a, ji qebîla min a, ji bavkê min a, ji gundiyê min a, bajarê min a, miletê min a. Wala zanibî neheq e jî ez ê sere êm. Avengî bo asabiyet. Îslam vê qebûl nake. Birayê min û tu hûn ketine zîqa hev de û we bi hev re şer kir. Birayê min mal telefoneke sixte firotiye te. Birayê min telefona sixte firotiye te gotiye telefoneke qenc e. Birayê min tu xapandî. Tu tê di dawa pera dikî tu dibezê telefona te vegirî min ka perê min. Ez zanim ku birayê min î neheq e jî ez bêna wala. Em telefona xwe navegerînin. Tu î neheq î. Ez ji te re dibêjim. Ez ser birayê xwe re têm. Ez ser birayê xwe re têm ev hingî bû asabiyet. Îslamê qebûl nake. Lê wextê ku birayê min î î heqlî bê, êdî te telefoneke sixte dabê birayê min. Te wî xapandibê û ez jî alî birayê xwe tevlî birayê xwe zor bi dikana te, ez bê heyra te malê sixte firote ma. Ha ji te re perê te, ha ji te re telefona te ka perê ma. Ez ser birayê xwe re têm. Tu nikarî ji min re bêjî wela tu min yekçilik û esabiyetê dikî. Ya birayê min ê heqlî bê. Ez ser wî re werim ez bê wela yê heqlî ya. Di vê meseleyê de, di vê meseleyê şerê te wî, di vê meseleyê de ser telefonê ya. Heyra di vê meseleyê de ez alî birayê xwe ma. Ew ne bû esabiyet. Lê ku birayê te, eşîra te, qebîla te, miletê te î neheq jî bê. Û zalim jî bê tu alî wî bikê bû çi? Bû esebiyet. Lê wextê ku yê heqlî bê, tu bê wele tu yê heqlî tu alî wî bê nebû esebiyet. Êdî em kurmanc zimanê me rast e ne weke ê birayê me yê tirka yî pêşveçûyî ye. Zimanê me yê kurdî weke birayê me yê ereba weke zimanê erebî neyê pêşveçûyî ye. Zimanê me yê kurmancî weke birayê me yê farisa zimanê farisa neyê pêşveçûyî ye. Wextê ku em ji bi her sê birayê xwe re dibêjin heyr ka bila zimanê me jî serbest bê, zimanê me jî mekteb, edebiyat, kultura wî, pêşveçûna wî bila hebê, şşt bêwilo neke dibê tu xwe gunehkar bikê, esebiyet e, dibê tu esebiyetê bikê. Mesela hedîsa pêxember tênî xelet dişuxulênê ne di cihê wê de. Va, ya ez jî meseleyê nizanim. Ji bo ku heja min ji hedîsê baş nîna, ez jî disekinim ez bê wa ku ez halê bikim ez dawa esabiyetê dikim, guneh e. Êdî ez jî disekinim, dihesênim. Ava hingî ez xapandim. Ne ku hedîsê ez xapandim, wî ser navê îslamê hedîs bi xeletî da manekirin û ez xapandim. Yanî kinê wê ev a em karin halo bêjin. Lê belê em vêya jî ji xwe re baş zanibin ku em neyartiyê bi îslamê re bikin, em zerarê li xwe dikin. Em neyartiyê em dev bavêjine îslamê, îslamê halo kir, Quranê halo kir, Muhammed pêxember halo kiriya. Em dev bavêjine îslamê, Em zerarê li xwe dikin. Em miletê ku neyartiyê bi Îslamê re bike ti carî serfiraz nabe. Ne li dinyayê ne li axiretê. Lazim e em bi Îslamê ve dorpêç bin, em Îslamê hembêz bikin. Îslam neheqiyê li ti kesî nake. Ha hineke dî dibe ku neheqiyê li te bikin. Xeta wan e neke xeta Îslamê. Wa xeletî kiriye neke sû Îslamê de. Vê bêbextiyê kes nikare li Îslamê bike. Ê ku bike ew zerarê li xwe dike. Belê bikin em karin vê derheqê de bêjin. Erê. Û ji dova yekê pirsek kiribû hevaleke me Gotibû kat behsa mehrê de tiştekî bêje. Yanî ev wextê ku pîrekek bi zilamekî re dizewicê îdî zêrê ku zilam bidê pîrekê mehr di ber mehreyê de ew pere zêrê ku dinê de. Em ê hinekî behsa wê jî bikin. Pîrek wextê ku bizewicê bi zilamekî re karê bêjê nîkaha min li ser hirqa tiştî bibirin. Pere, zêr, xanî, Ereba, yanî erdekî, arsekî, eraziyekî, tiştekî. Mehra min li ser filan tiştî. Komek zêr. Gava zilam qebûl bike ji qeweta wî werê qebûl kir. Temam. Min qebûl. Ê te me te ew pîrek li xwe mehr kir tu mecbûrî komek zêr bidî me. Tonek zêr jî bê, qemyonek zêr jî bê. Piştî te qebûl kir, te wê li xwe mehr kir, mehra xwe li ser qemyonek zêr birîbû. Ger tu qemyonek zêr bidî de. Tu nedî de. Tu zulmê lê dikî. Tu malekê heram dixwî. Karê bêjê ne îlla ana keçê me pîrekê me Elî bîn Ahmed bê pere zêr. Karê mehra xwe ne li ser zêr û pera bibirê. Bê nîkaha min li ser elmandina Quranê. Min bielmîne Quranê. Şertê nîkaha min mehra wê li ser elmandina Quranê. Min bielmîne mana Quranê. Tamam hingî mecbûr a pîreka xwe bielmîne mana Quranê. Yan jî mehra min gere tu min bibe hecê. Mehra min li ser çûndina hecê bibira. Ew zilam mecbûr e jina xwe pey re bibe hecê. A îdî hema ne zêr û pere tenê ye. Û zilamek wexta ku pîrek li xwe nîkah kir mehra wê li ser çiqas e mesela li ser deh bazin e. Li ser deh bazina mehra wê hate birîn. Ew deh bazin ê jinikê ne. Li xwe nîkah kir. Lê hê eleqa cinsî, têkiliya cinsî pê re nekiriya û rabû jina xwe berda. A meh kiriya lê hê dest nedaye de têkiliya cinsî pê re nekir û jina xwe berda. Hingî nîvê wê mehrê, nîvê zêra ji pîrekê re ne, nîvî ji zilam re ne. Mehra wê li ser deh bazina bû. Me nîkah kir, min keça xwe da te, min li te nîkah kir, min got ez keça xwe li te nîkah dikim, mehra wê li ser deh bazina. Ma di bin nîkaha te de li hê te naniyê ji xwe re. Hê te dest nedayê de û te rabû te keça min berda. Hingî tê pênc bazina tu mecbûrî bidî de û pênc bazin ji te re. Lê ku te dest dabiyê û şûn de yek saetê ji li cem te bimênê ku têkiliya cinsî bi jinikê re hate kirin û şûn de û rabû jina xwe berda. Ew zêr hemû ê jinikê ne. Yek xiramekî. Qîmetî jî jê bistênê zulm lê dike, heram e. Belê seyda. Kêr nayê. Heke pîrek bi riza xwe bidiyê da wê bidiyê da. Bi zorê nikare jê bistênê. Mehra pîrekê, ew zêrê ku mehra wê li ser hatine bin heqê pîrekê ye. Ne xezûrê wê karê jê bistênê, ne mêrê wê karê jê bistênê, ne bavê keçê jê bistênê, ti kes nikare jê bistênê. Wala deynê me hene, eydê ka wa zêra derxe me bidine deyna. Nikare jê bistênê. Heke bi riza xwe da da, heke neda neda. Wala me xanîkê xwe bikirin heydê zû ka zêrê xwe derxe, wa zêra bêne. Ez ê bi zorê jê bistênim, heram e, zulm e. Lê heke pîrekê bi riza xwe da, xêreke mezin dike. Wiha ke neda jî tu gune li ser bî. Sêdeyeke dê sêda ana wextê ku dizewicin sêda mesela dibe em ê mehra xwe ser hev qasa birin sêda û diçin ji ba zêrkera wa wa zêra deyn tên sêda peyre wa zêra careke dî dine zêrker sêda bi êdî peyre tê ji min re kirê sêda. Ew bo pîrek ew bo malê pîrekê. Nikarê ji pîrekê bistênê. Tu deyndarê wî zêrkerî ne pîrek a. Yanî peyre mecbûr e careke dî wa zêre jêr bikirê sêda. Ji pîrekê de. Belê sêda. Mecbûr e bikirê. Te ji deynê xwe te deynê xwe te bi zêrê pîrekê te kir. Ew deyn ê te ne ê zavê ne. Belê sêda. Zêrker dane te nedane pîrekê. Qîma jêr kê were sêda Herê sêda pîrek wa derbas bê sêda mehrayê ser wa bir. Pîrek bêjê bê heyra ez tê borî ha ji te re bide deynê xwe mala wê ava xêreke mezin dikê. Û got bê ez nadim jî ez ê dime te lê tu mecbûrî peyre ji min re bikirî tu mecbûrî jê re bikirî. Tu nikanê bi zorê ji pîrekê bisêne heydê ka bide me bi deyn anîbûn. Te ji xwe re te deyn kirine her tu deynî wî bide çima ne min deyn kirine. Ne jinikê deyn kirine. Belê. Ha, xilas in pirs. Belê. Belê. Gelê temaşevan em ê li vê dê bidine sekinandin. Û em ê dîsa dubare bikin ji vî birayê xwe ê ku ev pirs kiriye Seyfî bû çi bû Bawer bû çi bû? Bawer Dogan Seyda. Ev birayê me yî Bawer û ji gelekê îliyê weke wî got divê heker ev bawerî bi wan re hebe. Emanet emanet. Neyartiya bi Îslamê Zerar e. Herb bi Xuda re û bi dînê Xudê re nayê kirin. Însanê ku bi Xuda û bi dînê Xudê re herbê bike, ew li dinya û axiretê di xisarê de ye. Heqê te heq e, zimanê te heq e ser sera ser çawa. Xuda daye, kes nikare bistênê. Ê ku bistênê jî zulmê dike, neheqiyê dike. Lê belê heta ku êdî tê bê ez ê vî ewkê bikim, wela ez ê vê bêbextiyê kime ser Îslamê de, Îslamê wilo li min kiriya, Êdî zirar te bi Xwedê re herbê dikî. Însanê ku bi Xwedê re jî herbê bike, ew ê mexlûb bê, ew ê bindest bikeve, ew ê zulmê bibîne, ew ê yanî zerarê bibîne. Xwedê Teala zulmê ti kesî nake. Vaye Xwedê Teala di va ayetê ku me xwendin de vê didî. Wextê ku em biya van ayeta bikin wê her kes bigihê xwediyê heqê xwe. Wextê ku em biya wan nekin wê her kes bin piya bikeve. Belê, bimêne di xêr û xweşiyê de, wa axirê dawana enelhemdulilahî rebbil alemîn daxwaza me herî dawî ev e hemd û pesn her ji Allahê rûnî û rebbê alemê ye.